Bi dirêjayiya sê salan û milet li herêmên Kurdî neçar e ku sotemeniya nehatî parzûnkirin bi awayekî durist bi kar bîne. Bi tenê ev cûreyê sotemeniyê bi arzanî peyda dibe. Lê ta niha mijara ziyana ku ev sotemenî digihîne jîngeh û saxlemiya giştî nebûye cihê guhdan û pirsê wek ku tê xwestin. Bi tenê hinek bizavên xwejehî amaja dikin ku bikaranîna vê cûreya sotemeniyê metirsîneke mezin peyda dike li ser jîngeh û saxlemiya giştî û rêjeya hinek nexweşiyan mîna penceşêrê wê bilind bike. Ev sotemeniya nehatî parzandin bi rênî fermî û milet jî vê sotemeniyê bi kar tîne dihêlê. Taban ev sotemenî gelek mewadê sam jê derdikevin û yek ji wan jî gaz kibrît hidrocîn, kîler gaz ew el gaz el qatil. Em wek navend weqayên nisba penceşêrê 10 salê bê di bigihê 40 ji sedî. Tê zanîn ku jêderê sereke ji vê sotemeniyê re dikeve herêmên Başûrî Tirbespî û Girkê Legê. Di vê mijarê de berpirsên Destaya Xweza a Rêveberiya Xweser dibêjin ku hewldanên wa berdewam in ta ku parzûnkirina petrolê bi vî şêweyê seretayî li van herêman bi tevayî rawestînin. Netîca heraqatê bîdaî ku dest pê kirine berî du sala sê sala, netîca ku herem jî bi temamî ne di bin destê me de. Dema ku herema neftî hemû ketiye bin destê me de aneka em bi şert û mercên nû nêzîkî wa dibin, em wa mecbûr dikin li ser mazotê îhtîraq kamil bişixulin ku tadayê li bîa herî kêm be. Di vir de jî me divê miletê me di wê we'yê de be ku ew li xwe xwedî dernekeve, bi tena xwe hikûmet û îdaratê di alemê tevdî jî hene nikarin xwedî lê derkevin. Û tevî ku çandiniya daran yek ji karên gotên xwestin bo rûbirûkirina pirsgirêkên jîngehê di herêmê de lê hinek pispor di warê jîngehê de dibînin ku pêwîstiyek lezgîn heye karanîna enerjiya paqij. Em enerjiya paqij em bi kar bînin wek enerjiya rokê, wek enerjiya ba. Ev jeneratorê gotêne bikaranîn li cem me ew divê filterat werin lê siwarkirin. Divê em deng li ser wa bibirin, dengê wa gelek kêm bikin ji bo ku bandora wa em kêm bikin li ser canê miletê xwe. Divê em hişmendîkê di nav civaka xwe de em çêbikin di warê jîngehê de. Li gorî aliyên peywendîdar bikaranîna vê sotemeniya nedurust wê encamê xwe yê neyînî diyar bike di demeke nêz de. Lê ya herî giring bo rûbirûkirina vê pirsgirêkê peydebûna hişmendiyekê di civakê de ku pênasiyê bike parastina jîngehê parastina jiyanê ye. Cano Şakir Orient News, Qamişlo.